Ji bo ronîkirin û şîrovekirina vê diyardeyê, diyardeya koçberiya ji herêma herêmên Kurdî, niha Diktor Bextiyar Hisên pizîşkê giştî ji bajarê Kobanê biriya Skype bi min re ye. Dem baş Diktor Bextiyar, tu bi awayekî rojane di nav xelkê Kobanê de yî û ji nêzîk ve rewşa wan dişopînî. Sedemên rasterast ên koçberiya ji herêmên Kurdî di van demên dawî de çi ne li gor xwendina te? Belê, silav û rêz Kek Saleh, spas ji bo te û ji bo Radyoya Dengê Amerîka. Bi rastî babetek girîng e, babeta koçberiyê a ku di va demên dawî de jî gelekî bûye populer. Li ser pirsa we mixabin yanî sebebên vê koçberiya ku ku bi awakî çalak û awakî aktîv rojane ji Rojava bi tevahî û ji herêmên me weke Kobanê Ew xamat û enerjiyên genc darin, ew jî sebebên encamên vî şerê ku li vî welatî 11 sal in diqewime û ew kêşeyê ku rojane mezin dibe. Yanî û ji dervayê wê heylûla dewletên navnetewî ê zulhêz ê ku nikarîbûn şer li Sûriyê bi tevahî çareser bikirina, aramî çêbiba. Van jî bûne fakterên ku roja îro bandor dikin li psîkolojiya milet. Milet weke di rapora we de jî me dît yanî gelek însan bi metirsî ne li ser pêşeroja xwe, li ser pêşeroja zarokên xwe, li ser xwendina wan, li ser rewşa wan a aborî, rewşa wan a tenduristî ji ber ku bi rastî şerê Sûrê gelekî dirêj kir di sebebê û di encamê de bên ku koçberî. Ji derveyê wê jî ev ê yanî em bên fakterên dîrekt ê ku bandor dikin bêguman li ser Rojava ew gefên ku dewleta Tirkiyê li ser Rojava dixwar, ew hemleyên ku dihatine destnîşankirin û û heta vê gavê jî belkî hîn çarenûsa wan ne diyar e. Milet di piştî encamên ku li Efrînê û li Serê Kaniyê û li Girê Spî çêbûn, milet li herêmên ê ku bê şer mixabin di metirsiyê de ne, va jî bûne fakter ku milet. Milet koç bike. Baş e diktor, rêveberiya xweser yanî em bibêjin desthilatdar li wê derê dikarin çi bikin yan wan çi plan hene, tiştek pêşkêş kirine ku ji bo ji ji van gencên ku tu behsa wan dikî re pêşkêş bikin û bibêjin vaye derfeta ku ji Ewropayê ji we re peyda bibe em dikarin hema hema nêzîkî wê ji we re peyda kin. Yanî tiştekî wiha heye ti destpêşxerî, ti plan, tiştê wiha hene di nav destê rêveberên rêveberiya xweser de? Yanî pirsekê girîng e spas. Mixabin heta vê gavê yanî ti pêşniyar tune ne ji rêveberiya xweser de jî ku ji bo vê pirsgirêka han çareser bike. Ne ku me hanî ziman me got rewşa aborî gelekî bandor dike. Yanî di 2016 de piştî ku şer li Kobanê qediya û hêzên tundrew ji vir vekişiyan ber ve Reqayê û ber ve derên dîtir, rewşa aborî baştir bûbû. Gelek firsetên kar û em bên munezematên navdewletî hebûn milet pê disekinî û pê karibû rewşa xwe. Lê li ser pirsa we heta vê gavê tiştekî berçav tune ji ji Xweseriya Demokrata mixabin yanî em dibînin yanî rojane milet derdikeve û weke rêveberî jî yanî nikare ti sed û bendan li ber vê meseleyê deyne yanî vê meseleyê biser. Baş e doktor yani te dît di rapora peyamnêrê me de Mehmûd Barî de behsa wê yekê dibe ku li beramber vê yekê hinek dixwazin vegerin jî. Erê ev li bajarekî wek Kobanê çawa ye gelo berbiçav e yanî kesin hene vedigerin û eger vegerin jî ew dibe piştgirî ji bo kesên ku li wê derê ne neçine Ewropa? Ew min rapor gişkî baş mêze kir û nêrî ew kesê ku vegirê pênc salan berê vegiriya bû. Yanî ez nabînim ku kes venagire. Tên bi ziyaret tên, tên di rêje di riya Herêma Kurdistanê re tên Ewropayê dibin, îcazakê distînin tên derbasî Rojava dibin. Belkî miletê me çîştî bi aborî alîgiriya Rojava dike yên kesê ku li derve ji bav û dê xwe û ji malbatên xwe re bi awakî aborî yanî alîkariyê dikin. Lê ew kesê şanî yê ku di raporê de hatibû ziman ew pênc salan berê bû. Yanî digel va pêvajoya em tê de û digel va tiştên ku. Yanî va bûyerên ku di vê demê de qewimîn ez bêm bi dest şanî keve wê şanî jî carek in. Yê ne ku ez bira nebe siyaqê propaganda jî ku ez bi xwe ne alîgirê wek ku nêrîna min e şexsî ne alîgirê penaberiyê me. Ji xwe tu ne alîgirî û te we biryar daye te û birayên xwe tev de malbata we tev de jî tiştekî balkêş e we biryar daye ku hûn ji Kobanê dernekevin. Di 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 vê biryarê de hûn dixwazin çawa Çi peyamê ji xelkê Kobanê re ji ragihînin di vê derbarê de hûn dixwazin çi bibêjin ji wan re? Mamoste vê ez yekê bêjim ez bi xwe 14 salan li dervayê mam min li Sovyet programa xwe ya pizîşkî bi dawî kir û programê xwe ya macistêr û gişkî lê her yanî hirmet ji her însanê ku li derva mayî û ê ku cinsiyên li derva pê re hene li Ewropa çi li Amerîka miletê Kurd li her derê belav. Hirmet ji wan giyan re lê ê min bi xwe min zora penaberiyê kaş kir wekû malbat jî yanî ez dibêm yanî belkî wek gundîtî tê ez hezar salî li Ewropa bimînim ez nikam bim kîlîkekê ji kîliyên wa enerjiya pozîtîf ji nexweşekî de di kilîn di kabîneya xwe taybet a ez nikarim li Ewropa bi dest xînim yanî tenê yanî ez bêm bi şêweyê moralî ez xwe razî dikim û bi rast e jî me wekû malbat yanî biryar standî heta şerekî mezin li vî welatî nayê yanî xwedê neke neyê damezrandin em ji Kobanê den herî herî dûr em ê bervegundê xwe herin heta biqedê jî dîsa jî em dest ji yanî ne yanî dîsa dîsa jî ez dêm bira nekeve siyaqê propaganda jî yanî weke wa reklamakê jî em dernakevin ji ber ku welatê me em jê hez dikin em pê de girêdayî Doktor ev ne ev ne propaganda ye rastiyeke ser erdê ye hûn mane li Kobanê û tu birayê xwe tev de hûn li wê derê mane her hal dibe ku bibe peyamekê ji bo kesên din jî renge neçin wek te got ev mijareke vekirî ye tu nikarî bibêjî biçin yan jî neçin biryareke kesayetî ye jî gelek spas Doktor Bextiyar Hisên pizîşkê giştî ji Kobanê me re wî gelek spas ji bo dema te.